Ser vê mijarê, mijara pêşkêşkirina projeyekê ji aliyê ENKS ve berê xwe bidime cem birêz Abdullah Gedo endamê desteya siyasî ya Îtîlafê bi awayekî rasterast bi min re ye. Mamosta Abdullah dem baş beriya hemû tiştekî. Ez ê ji civîna we li gel berpirsê Peymangeha Amerîkî dest pê bikim. Mijarên ku tê de hatine gotûbêjkirin çi bûn? Kerem ka. Silav bo we û bîner û bîserê Arkê. Gelek spas. Civata me çêbû li ser doza ev Înîstetwa Demokratî Niştimanî a Emrîkî. Ew ew yanî diwarê diwarê yanî em bêjin rahênan yan jî perwerdeyê yan jî em bêjin di warê pêşveçûna siyasî ji partiyên siyasî re bi gelemperî û di vî warê de ew karê wa bêtir di vî warê de ye yanî em wek korsa vedikin ji partiyên siyasî re û wekî dî jî Di yanî karên dî jî dikin yanî wek nîvisandina destûrê bi wek em bêjin sepandina aştiyê di herêmê ku şer û ew tê de bin yanî di vî warî de yanî jêr dibêjin bi erebî tenmiyet el mewarid el beşeriyê ne tu alîkariyê di warê de de ye me ji wan xwest ku alîkar bin Ji ji em bêjin ji aliyê siyasî kurdî ve karibin ji wan ji yanî alîkar bin ji bo pêşveçûnê di warê siyasî de, di warê nivîsandina rejîmê hundirî ji van partiya re, di warê nivîsandina destûrê de û di her warekî wiha de. Baş e mamosta Abdullah ew mijarên ku we pêşkêş kirin û we ronahî xiste ser helwêsta wî aliyê ku pê re hûn civiyabûn çi bû li ser wan mijaran? Bi rastî tu zane gava ku yekî xwediyê doza xwe bervêderiyê di ber dibike roniyê li ser gelek tiştên tarî dike gelek kêfxweşî dan xuyakirin. Helbet danûstandinek berfireh me kir li ser doza kurdî bi giştî yanî û li ser doza kurdî û yanî em bêjin îro astengiya ku Sûrî bi giştî tê re derbas dibe û yanî çareserkirina evê pirsgirêkê wê bi çi rengî be bi giştî û di warê kurdî de bi rengekî taybetî wê çilo danûstandin di navbera kurda û em bêjin beşdarê wan de ji pêkhateyê diyê ereb Turkman, Suryan bi vî rengî doza yanî partiyên kurdî, Encûmena Niştimanî Kurdî yanî li ser çi ava dibe, nerîna wê siyasî bi çi rengî ye, demokrasî heyanî çi astê di hundirê em bêjin evan partiyê Encûmena Niştimanî Kurdî de heye yanî kêfxweşiya xwe da xuyakirin gelek Xalên tarî got hebûn we ji me re ronî kirin. Baş e Mamosta Abdulazê bêm li ser naveroka civîna şanda ENKS, şanda pilebilind a ENKS li gel Wezareta Derve ya Ferense eger tê mijarên ku tê de hatine gotûbêjkirin destpêkê de li ser wan rawestê çi mijar hatine gotûbêjkirin di wê civînê de? Helbet li bi wezareta ji derveyî Ferensî re di destpêkê de yanî tiştê ku girêdayê bi opozisyona Sûrî ve bi giştî û bi taybetî jî di derbarê derbarê yanî ev rûniştinê ku wê çêbibin di navê lijna destûrî Prosesa siyasî a navdewletî Sûrî re yanî em bêjin Komîta Danûstandina Sûrî Heyet Tefawud wê bi çi rengî bêtir yanî mafê pêkhateya û bi taybetî mafê pêkhatê Kurd wê tê de bê çespandin û çi asteng li pêşiya wê hene heyan çi derecê Ev destûr wê bikaribe yanî bi rengekî demokratî bê çespandin ku mafê hemû pêkhateyê Sûrî bi taybetî pêkhateya Kurd tê de bê çespandin wê çawa alîkariya Frensî û Ewropiya û Emrîkana û em bêjin welatên Rojava bi tevahî ev welatê ku hezkerê demokrasiyê ne û lîbraliyê ne. Wê çawa yanî ev alîkarî bibe bi gelê Kurd re, bi Encûmena Niştimanî Kurdî re ku nûnerê wê di nav Lijneya Destûrî û Komîteya Danûstandinê de hene. Baş e Mamoste Abdullah, ENKS di civîna li gel Wezareta Derve ya Ferensa de projeyek ji bo rêgirîkirinê li operasyona Tirkiye li ser navçeyên Kurdî pêşkêş kir. Ger li ser naverok û hûrgiliyên wê projeyê rawestê, ENKS çi core proje pêşkêş kiriye? Encûmena Niştimanî Kurdî ji ber yekê yanî baweriya wê çareserkirina doza Sûrî bi tevayî di riya biryarên navdewletî de ne. Wekî dê ew biryarên navdewletî 2254 bi rengekî li lêvegera penaberê Sûrî dinere, şert û mercên wê hene û wekî dî jî komîteya bilind yanî a navdewletî ji bo penabera ew jî şertê wê hene wê bi çi rengî xelk vegerin li ser mal û milk û samanê xwe. Encûmena Niştimanî Kurdî di derbarî evê ev projeya Tirkî ku vê dawiyê derketî ku nav lê dikin projeya xwebexş ji penaberê Sûrî re ji bo ew ê em bêjin herêma sînorî li ser kûrahiya 32 kîlometran Encûmena Niştimanî Kurdî tekez kir ku divê di çarçewa ewan dîtinên navdewletî de be, yanî ew veger bi rengekî xwebexş be, bi rengekî bi rûmet be, el-ewde tewîye el-amîne be, tu guhertinê demografî çê nebin û divê civaka navdewletî jî jê re alîkar be û nemaze 22 54 jî xweş wê dide xuyakirin divê di ewê çarçewê de be ev ê nerîna Encûmena Niştimanî Kurdî. Baş e mamoste Abdullah yanî li vê dirê bi berdewambûna hebûna PKK li wê dirê eger li ser wê çendê rawestim birêz Brahîm Birro di hevdîtinekê de behsa wê çendê kiribû ku rêveberiya deverê radestî yanê kese û pêkhateyên deverê werê kirin. Ê belê ji ber ku PKK di serî de di serî de hêzek biyanî ye, hêzek ne ji Sûrî ye te nas kir. A di dua yanî PKK bi xwe jî li ser rîsta terorê ye ku îro nakokî û dijminayetî di navbera wê û dewleta Tirkî de ku li ser sînorê me ye li ser 640 kîlometrî. Yanî çi gunehê miletê Kurd li Sûrî Dê bibe qurbanî ji îdeolojiya pkk re û mana pkk li ser xaka Kurdistana Sûriyê, cihê pkk ne li wir e. Ew ew pirsgirêk wê bê çareserkirin gava ku îrade hebe li cem Kurda çi ew Kurdê di hundirê PYD'ê de û pkk bi xwe jî gava ku zext û fişarek li ser bibe û ji bo pêşeroja gelê Kurd li Sûriyê û jin û zarok û sivîla teva çareserkirina mezin ew e ku pêkha yanî îro Encûmena Niştimanî Kurdî ku yek ji pêkhateyê sereke di opozisyona Sûrî de û di îtîlafê de û di komîta danûstendinê de gava ku rêveberiya herêmê radestî Encûmena Niştimanî Kurdî bibe û helbet li wê derê jî rêxistina Demokratî Suryanî ew jî beşdar e di Îtîlafa Sûrî de û pê re jî pêkhateyê Ereb di hundirê bereya aştî û azadiyê de, Cebheti Selam al Hurriyê de wê karibin herêmê bi rê ve bibin bê ku tu metirsiyê ne Tirka û ne ji bilî Tirka jî Ku hebe û û ew tu zurt û fort jî û tu berê sîleh jî nakeve herêma me. Li gorî ku tu dibêjî baştirîn çareserî ji bo niha ji wê deverên kurdî bi taybetî em bêjin derxistina pkk û radestkirina rêveberiya wê ji bo ENKS û pêkhateyên deverê ENKS yanî ev proja xwe em bêjin dariştiye ji bo vê tiştê te ku pêşkêş kiriye? Ê ji ber ku ev mesele hinekî nuh e lê her û her ji ji destpêkê de em tim dibêjin ku rêveberiya deverê û a çi devera heyî jî ji lay pêkhateyê wê be, ji lay nişteciyê ewê deverê be. Cezîrê helbet Kurd in, Suryan in, Ereb in ev in ku karin rêveberiya deverê bikin bê ku tu metirsiya ji tu kesî re çêkin. Gelek spas ji bo mamoste Abdullah Gedo endamê desteya siyasiya Îtîlafê ku tu min re bûyî. Gelek spas.